Silav û rêz, xweştiviyan hatî samî me dê bernameyê Mirror pêşkêş kem. Li vê hefteyê jî me komeka featurean berhev kiriye. Li destpêkê jî dê serinca we bo çend babetan veguhêzim. Bo çendîn salan e li Parka Newroz li Dihokê kesekê xwedan pêtiviyên taybet dankî bo kotran dabîn diket. Gencekî li sinorê qezaya Zaxo kare bi rêka amîreyekî bo mala xwe berhem înaye. Li Laliş kaniya spî heye û êzdî wê avê bo morkirinê bi kar diînin. Dubare rêz û silav li hev bin bînerên hêja û xweş tivî. Peyamnêrêt me jî li seranserî parêzgeha Dihokê featureên ciwan dirust kirîne. Em jî dê pêşkêşî hewekeyn û pîviya wê çendê hîn serinceka ciwan li dev xwe peyda bikin. Dê ji Laliş dest pê keyn. Li Lalişê kaniya spî heye û di ayînê êzdiyan de bo morkirinê dihête bikarînan. Pêkve serinceha bo vî babetey veguhêzîn. Ez xêriya kirêtim, ez micêwra kaniya spî me heva 15 16 sala ez til hêra xilmeta ya kaniya spî dikim. Cêmora me êzidiyana her kesekî êzidî bê te hêra vê ava pîroz vê ava kaniya spî em mor dikeyn em sê cara avê serî dikeyn û dibêjin kaniya spî te helal ket. Û emrekî dirêj bide te te û te bi xelat ket û hezar salî bî têr emir bî û eveke niyaz bî cem e Êzidî ye aveke pîroz e aveke miqedes e. Ez Pîr Mirad im, min cewrê kanî ez pî me. Ji kevin de ez wê li hêra ve 13, 14, 15 sala ez hêra. Herêkî li dev cem me Êzidî ye, ava kanî ez pî ye pîroz e. Herêkî qesta lalişê biket, ê zarokê wî çî zarok bitin û çî mezin bitin. Ha yanî nehat bite mor kirin ava kanî spî tête cem me em vê ava kanî spî em mor dikeyn li cemê Êzdiya ev ava kanî spî geleke pîroz e. Destûrî navê Xwedê ev heqîqet kaniya spî di baweriya me miletê Êzidî de tiştekî qudretî ye. Çenku sebeqeke qewlî dibêjit ez birime dîwan a qudretê. Min wê de dî Şêxo Bekirê Feqîr, Seydul Xewtê mêrişt li dîwanê li sohbetê. El qewlekî me êdî dibêjit kaniya spî eynel bêza Û go mêr hatin û medeh jê da go mekanê paşayê bi xwê tê da. Li qewlekî dî sebeqeke dî dibêjit, go fexrê min oy faxira, cewaba ter min e bi lêzim û fereh, heke pisyara hêvê nê kaniya spî dikeyî, hêvê nê kaniya spî iş her û her e. Gorî bawriya me miletê êzidî, mêrê êzidî wextê Xwedê det, piştî çiliyê twî xilas dibin çengû, Me çiliyê zarokî wê teyîn, heke kîş heke kur. Wate çilî xilas bin, fera ser mêrê êzidî, bêt li Lalişa Nûranî, li Kaniya Spî zarokê xwe mor bikat, rast e kurê deyk û babê êzidî ya. Bes eva qanûneke Diyanetê Êzidiyatê de vê tip ava Kaniya Spî bête mor kirin. Lê gelek pirsiyar ji dê nekirin, dê bê pa gelek wê meselin wê li dewletê di xelkê û alemê dûr in. Belkî wextê wan nîne, belkî micalê wan nîne. Li hêrê temam Xwedê ye. Çengû Xwedê xefûrê gunha ye. Xwedê dikaret însana ji guna efû biket û rehma Xwedê ji gelek e. Ew însanê wextê li beled û bajarê di dewletê di alemê rojek wa heyî. Xwedê dikete fik û fereca xêrê wextê bi zivirna welatî ew Iraqê û Kurdistanê bêne lalişa nûranî û xwe muhur bikin, ev wacibekî dînî ye. Mêrê êzdî vê dibête muhurkirin. Ev ava kaniya spî çengû tiştekî gelekî qudretî ye li nik me. Her tiştekî hebit hêvênê xwe heyî. Watê El qewlê zebûnî dilmeksûr ê afirandina kinyatê, sebeqek bêşt ku laliş hata û li erdê xwedê şîn bû nebata, go pê zeynî çiqas ê kinyata. Gorî baweriya me miletê Êzdî erdê Xwedê xwe lêk neda û erdê Xwedê necebirî, ma di baweriya me miletê Êzdî de her miletekî gorî baweriya xwe îmana xwe bi Xwedê tînet. Bes gorî baweriya me miletê Êzdî şek ma hêvênê kanê spî hate xwarê û erdê xwe lêk da û erd cebirî û keskiyatî û şînkatî çêbû û jiyanê dest pê kir heta noşik. Lalişa Nûranî geleka qedîm e û kaniya spî ya qudretî ye, her tiştekî hêvê nebit ew tişt çênabe şik. Ava baweriya me miletê êzdî ye û fere haka kî şeka kur vêt li lalişê li kaniya spî bête mor kirin ava wacibekî dînî ye û qirareke êzdiyatî ye. Ji ber ku gelek cihên sinorê Parêzgeha Duhokê kareb lê nîne, gencekî li sinorê qezaya Zaxo bi rêka tîşka rojê karebeka 24 demjimêrî bo mala xwe berhem îne. Serinca hebû vî babeteyî veguhêzîn. Me cihekî geştyariyê heye her çendekî em tên seredana vî cihî dikin. Ji ber nebîna stînên karebê li vî cihî min ferzanî ez karebekê lê dirust bikim û lê peyda bikim. Dirustbûna karebê ji gelek rêkê diheyn. Bo hindê mirov karebê bi dest xwe veynetin. Êk ji xwe rêka ew e bi rêka hewayî, bi rêka avê, pir her wesa bi rêka tavê. Bo hindê min diviya ez karebeka 24 demjimîrî û her çend werzê salê jî kareb berdewam bitin. Min hizir li hindê kir ez Turbaynekê çêkim anku perwaneyekê çêkim bo hindê karebekê dirust bikim û her wesa bo taqa şemsî ji el gel bidanim her du pêk ve karebeka 24 demjimêrî bo min temam bikitin bo min dirust bikitin. Karê min bi xwe ez karebayî me Eve nêzîkî deh sal e şolê min bi xwe kare be. Hizra min şindê hat ku ez hatim vî cihî ji ber nebîna çi wize meselen dikare bi li vêrê. Min hizir li hindê kir ez karebekê dirust bikim ew bî ez bi rêka du serçawa êk torbayînê deynim êk jêk taqa şemsî deynim solera deynim. Nêzîkî zbûekê min kar li ser kir bû ew tiştê di min viya ew tiştê ez pêtivî min bi dest xwe ve înatin bû hindê ez dirust bikim. Bo dirustkirina torbayînê û her wesa solerê çend amîrek pêtivîne bo hindê Voltiya AC meselen dest me bikevitin. Voltiya DC ew e ewaş ji perwanê û ji lewhê solerê dest me ve têtin. Bi hindê çend amîrek pêtivîne ew ji êkê ji wana ew e mirov dê pêtivî kontrolekê bitin. Ew kontrole şolê wê ew e voltiyê voltiyê wekî dibêjin tu werdigiritin bo hindê Ji ber potriyê, sîstemê potriyê di min 24 e. Da 24 voltî bidite potriyê bi hundê potrî şehm bikitin û ew potriye dîsa ve quwetê bidite învêterî, învêter quwetê bidite quwetê bidite malê meselen vî cihî ev cihe ji em bişên amîrê dixwayê dikare bê li ser bidine şolî. Bo tewazina voltiyê û dirustkirina voltiyê û da çi îşkal û arîşe li ser hindê çêne bitin bo ev cîhazê min deyn hatiye. Çend fiyûzek wekî dibêjin wek hîmaye bo hindê çend voltiye wek min çend yê bi kar înatîn fiyûz in û bo hindê jek dayodek min ê deyn hatiye ser mirov pêtivî bo hindê ev meselen voltiye dirust bibitin û dîsa ve nezivirînitin ve meselen bo torbayînê bi rêka torba padriyê Torbayîn ziviretin. Voltiyeka dirist e 203 voltiya temam kare bê meselen voltiya wê dirist e ya. Dema ku diçîne di nava Parka Newroz de li senterê Parêzgeha Duhokê gelek kotirên ciwan têne pêşçavkirin. Ev kotirê tenê ji layê kesekê xwedan pêtiviyên taybet ve dankê wan dihête dabînkirin. Serinca hebû vî babeteyê veguhêzîn, bizanîn boçî evî kesê henê ev karê henê bi xwe hilbijartiye. Bira ez zêrevan kemekî me, xelkê Duhokê me. Elhemdulillah ez xêzandar im, min pênc zarok hene. Va me ez sekîna bi nem xudan pêdivî taybet bî. Wela em şên gelek şola jî bikin bes pal dîv şiyanê dixwe me ev şolayê dest pê kirî. Bawer bike çi mij me te ve sal û nîv te heye. Du sal ev proje hatiye danan bes teqrîben sal û nîv ez vê karî de. Xwedê hejmar nayêne hesabê çikî her navbeyna du sê heyveka em du sal sê saleka tînî dikêne nav de. Çikî kotre gelek cara êş digirî dimirin ewdî dibin. Bes halê hazir nêzîkî pênc sadekan e. û ya duwê jî me cih nîne yanî em êkiş here arêşê giring bo me di vêrê de em daxwazêş hikûmeta herêmê dikin an ji bajarvaniya Duhokê dikin ka her cihetekê peywendîdar bi cihî bidene me da em pitir rewşa vê parkê baştir lê bikin inşallah. Elhamdülillah yani heta vê gavê ve sal û nîve li vêrê tenê hindek kitoma têne bin hindek meselen zadî ji gel xwe tînin li vêrê em neşîn zadî yêş ew ê ji gel xwe bînin zadî bide tê çikî me çi merem pênî merema me ew e gelek cara wisa zadê dayê nisax bûn Vija eger nisax jî bûn pa ku tirê nazik e. Êk nisax bî dê meselen sada pêk ve li gel xwe nisax ketin. Çêdibit li mal jî gelek ca wisa torel bin pitir ez çavê xwe dideme van a jî zarokê dixwe. Yanî gelek cara wê hizirê dikin welew vanê zarok pitir cegera mirovî ye bes pa ez pitirê nav va de û em pitir çavdêriya me pitir ya ji ser van a û sebra min xwe jî gelek pê tê. Daxwaziya me ya min bi xwe bi xwe wek take kesî havîn û zivistana tu yê dibînî ez ê li ber vê hetavê. Zivistan bît ez ê li ber boranê. Ev em pitir ji du sala me ev proje vekirî. Hêj yek şexs jî nehatiye. Meselen ema destxweşiyek bît, ema axiftineka xweş bîtin. Manê ev caniye ya Duhokê xirekê ye, ne ya min tenê ye. Gelek cara xelkê ji derveyî welatî hatî, ji derveyî Kurdistanê hatî, meselen xwe dewletê Ewropî ev texa eva muhacira û ewdiya û evê revendê me tişwêrê têne vêrê. Yanî ev xweşiya li vêrê a xas li vêrê dibînin. Bijt me li çi caneyî ke? Barke gelek cara axifneka yekê ereb ya ma ya serê min de hemî gava yanî ez. Wekî fexrê bajêrê xwe Duhokê dibem. Sinatayê xwe da çêkir gotiye eve meselen ser çêkir bû eve ne Parîs e, eve ne New York e, eve ne London e, eve Duhok e. Ew xwedanê xwe çavdêriyê lê diket. Rêz û spasî ve berwar gelek û gelekê yê lê hişyar e. Xwest evêt nisax dibin, meselen evêt êşeka sivik û giran bêtê. Ya yekê em nahêlîne nav da, çikî da evê dî jî nevegirit. Ya duwê jî eger derman kên em derman dikên, eger çêbû çêbû, eger ne çêbû jî bi lêborîn ve em şinaftî nederê. Her mirovekî cihê xwe yê taybetê hey. Ez bi xwe hemî gava xwe li delîva karî digerim. Çi cara min xwe ne danaye. Ez hez dikem vê gavê jî gelek car ez nik xwe dibêjim ez meselen tê me vêrî ez hez dikem şevê jî heke pişêm karekî bikem dikem. Ez êk ji wan mirovan me ez hez karî dikem. Min evê çi cara xwe daye li me erdî. Bes wek kar elhemdulîlah welayî baş bû yanî rêz û spasî vextê me daxwazî li vê parkê kirî. Her êkser hema gote min sibehî were karî. Qişla Akirê ji ber ku cihekî kevn û dîrokî ye û geştyar qesta evê qişle henê dikin, hindek welatiyan bi xwe berhemê xwemalî li wêrê difiroşin. Peyamnêrê me bo me ev babetê henê berhev kiriye. Sercihe bo vî babetey veguhêzîn. بالنسبة بردر قشلة يا مشهورة تري سري اوكري هجيرة اوكري نوروكو افي تخمة تشتي سماقي قالك تشتهي برهم اوكري یە بێ کیمیایە یە بێ تشتە ئەف تریە li serê okrê çê dibît tu tişt tiriyê serê okrê çêtir niye. Hindî tiriyê serê okrê ye ne wekî li menteqê dîke ye. Menteqê dîke çi qusirî tiriyê wan niye. Bes tîvlewa ya stîr e. Hindî bin nisbet tiriyê serê okrê ye tîvlewî ya tanik e. Hindî bixwî hindî bixwî pê êdis namî. Hijîra okrêş eynen we tif tîvlewa ya tanik e. Hindek hijîrê teyn Yê okrînî ne pîte pê ve. Wekî new'a pîtek ye. A hindî new'a pîte hindî ya okrê ye ya hiliye ya hiliye ya rûn e. Ev bizane ew ya okrê ye. Seyda alem mişetê te jîrê to kirê. Wextê jîrê to kirê. Alem hemû erdekî dawa okrê diket bo jîra. Xas bo jîra. Jîra dondurmêş. Mesûmê okrê xwe tê nûke wextê hemû fêqê kir. Hemû fêqê çê bî nûke. Ew alema ku tê te lêre ku li derê bê te bê tê teyre be xwe tiro jîrê tê. Xwedê jîra okrê sihra wê girantir e jîrê dî. Hindî jîra okrê ye ya toze ya rojê ye ya rojane çê lê ve dikin. Bawer bike Pênc, şeş new'ê bes yê sorê te heft, heşt bes new'ê sor. Hindeka em bijîne sor xal yê dike bîne tavsik. Hindeka ya tirş e. Jîra hemû mergûbtirê ev e Ehyo Begî. Ehyo Begî. Xwe çi tê li vê tazetir nayê to xweştir nayê. Oxo kirêj jî lê tê tê Ehyo Begî lê tê. Nexwe me gelek şit lê dayne alemê lê dibirîn lê çandîn we tu nayne ve. Giraniyê xwedê heta berî 15 roja 4000 ji me firitî. Nûka wela min diyot deyn, du nîvo deyn. وەڵا لە سلێمانیەوە هاتوین بەرهەمەکانیان جوانە هەموو شتەکانیان خۆشە هەر خاص هەنجیرەکەیان زۆر زۆر خۆشە هەر شوێنەکەش خۆشە ئاکرێ زۆر زۆر خۆشە شوێنی سیاحی خۆشی تایە هەر زۆر زۆر ئێمە زوو زووین بۆ ئاکرێ خزم و کەسمان لێرەیە ئیتر زوو زووین خاص لەبەر هەژیرەکە ژین ئا زۆر خۆشە ئاتە سەری خزم و کەسمان ێن و دوایش هەژیرە بینەوە لەگەڵ خۆمان هەموو جارێ یا خزم و کەسمان کە لێرەوە یەن بۆمان ئەهێنن بۆ ئەوێ کە سەردانی سلێمانی ئەکەن بۆمان ئەهێنن. خۆشتەویان ئەڤە ئەو feature بوون یێ ل ڤێ هەفتیێ پەیامنێرێت مە بۆ مە ل سەرانسەری پارێزگەها دهۆکێ بەرهەڤ کرین تا هەفتیەکا دی و هندەک بابەتێن دیتر بۆ هە بەرهەڤ بکەین بخاترەوە.